Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şiyandî em gihana sûretê Taha ayeta 114 a. Dîsa Allah Teala behsa meznatiya xwe, îlehtî û rebbîtiya xwe, otorîta xwe û hakimiyet û meznatiya xwe dike. Dibê Fetealellahul melikul heq. Feteala bilind e. Allahu ew Allah Teala î bilind e. Yanî bi ser hemû tiştî ye, bi ser hemû kesî ye. Allah meqamê wî, rutba wî Teala bilind e, mezin e. El Melîk ew Allah ku melikê hemû tiştî ye. Û El Heq û Heq e. Ev El Melîk jî û El Heq jî ew jî navek ji navê Esmaul Husna ya Allah Teala ne. Yanî Allah Tealayê ku melikê hemû tiştî ye û î Heq e, ew Allah î bilind e ji çi? Î dûr e ji van îftîra û bêbextî û kêmayî û eyb û nuqsanî û ku muşrik ji Allah Teala re çêdikin dikine şirîkê Allah Teala. Allah Teala ji van Gotinê muşrika, tiştê ku muşrik derheqê Allah Teala de dibêjin, Allah Teala ji wayî bilind e, î dûr e. Dema ku îdî Cebraîl aleyhîsselam Quran ji Pêxember re aleyhîsselatu wesselam tanî, hê Cebraîl Gotina xwe xilas nekiriye, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji eşqa Quranê got ku deqene ez wê Quranê zû ez bere bikim, hê pêre pêre hê devê Cebraîl de dixwend, tekrar dikir. Îdî Allah Teala got, Wela te'ecel bil Quranî. Bi xwendina Quranê ecele neke, nelezêne. Min qeblî en yuqza îleyka, berî ku biqedê li ser te wehyuhu wehya wê. Yanî hê ku wehya wê bal te ve Xilas nebûyî neqediyaya, ecele neke nexwêne. Bila biqedê nû go Cebraîl xilas kir. Cebraîl ji teblîxa wê wextê go qediya xilas bû, êdî tê çi bikê? Tê gotina Cebraîl tê tekrar bike. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji eşqa Quranê got go deqene tiştê go Cebraîl got ez ji bîr nekim. Çi dikir? Pêre pêre. Cebraîl aleyhîsselam hê got devê wî de bû, Pêxember aleyhîsselam pêre pêre dixwend. Îda Allah Teala got ecele neke. Û vê jî bêje we qul Rabbî zidnî ilmen. Ve ya Rabbî ilmê min zêde bike. Û we qul bêje Rabbî ey Rabbê min zidnî li min zêde bike ilmen ilim. Yanî her ayeteke ku nû tê ilmê Pêxember aleyhîsselatu wesselam zêde dibê. Ilmê mislimana zêde dibê. Daxwaziya zêdebûna ilim li Allah Teala bike. Meze nebêje ne ku bê ya Muhammed bêje bê malê min zêde bike yan zarwê min zêde bike yan rutba min filan bê van meqamê dunyewî ne ew. Go ya Rabbî bê ya Rabbî ilmê min zêde bike. Zêdebûna ilim her ayeteke Quranê got tê ilim pê zêde dibê. Ev çû. Van hevalê got selam dan ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve leqed Wallahi muheqeq Allah Teala îdî wê qiseta Adem, bavê me yê Adem û melaîketa û şeytan wê bêjê, Weleqed ahidna îla Adema. Me ji Adem re. Me ehd û peymanek, me wesiyetek lê kir. Me got ji vê darê nexwe. Mîn qeblo hê berî got bixwe, hê got nexwarî me jê re gotibû. Lê wî çi kir? Fenesiya. Xwe ji bîra kir. Malûm e însan tebîetekî wî navê însan çima navê bû însan? Însan mana jibîrkirin, ji nisyanê tê. Nisyan yanî jibîrkirin. Însan pir caran xwe ji bîra dike. Ji bîra kir. Belê şeytan jî li hember Allah Teala sûcek kir, xetake kir, ew ji qurretî, ji kubarî tekebur kir. Xwe ji Adem çêtir kir, emrê Allah Teala qebûl nekir. Bavê me Adem jî xetake kir, Allah Teala got nêzîkî vê darê nebe, nêzîk bû ya wî wî xwe ji bîra kir. Welem necid lehu ezmen û me ti sebr û semaxeke wî me nedît. Ji vê tişta ku me nehiya wî me jê kiribû. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêna, Îz qulna we îz qulna lil melaîketî, dema ku me ji melaîketa re me got, Uscudû lî Adema, me got ji Adem re hene secdê. Bi dest xwe re. Fesecedû, melaîket tev çûne secdê, îlla îblîsa, ji xeynî îblîs pê ve. Allah Teala ji melaîketa re jî gotibû û ji îblîs re jî gotibû hene secdê. Lê melaîket çûn îlla îblîs neçû. Îblîs bavê cina ye. Îblîs ne ji melaîketa ye. Îblîs ew jî ji cina ye. Ew çi kir? Eba. Ew menê bû. Qebûl nekir. Tekebur kir. Got ez ji wî çêtir im. Êdî fequlna me got Ya Ademo, ey Adem. Inne haza muheqeq ev îblîs aduwun leka ji te re jî neyara we lî zewcîka û ji jina te re jî. Ji Hawa ji te re jî û ji Hawa re jî neyara. Fela yuxricennekuma fe wekî ku ev neyarê we ya, wekî ku ev îblîs, ev şeytan neyarê we ya, fela yuxricennekuma bila muheqeq ev we dernexê mînel cennetî ji cennetê. Lê fe ku we derxê feteşqa îdî hûn ê te'bê û zehmetiyê hûn ê bibînin. Ku şeytan we derxê hûn ê te'bê bînin. Ava îdî ev rehetiya cennetê Hûn ê jê derkevin, hatine dinyayê, de îdî heta qurtek av vexwin min zê çiqa tava. De îdî çandinî ye, cuht e, filan e, îş e û kar e, vir de û wê de. Hûn ê tabê bînin. Înne leke muheqeq ji te re heye en la tecûe fîha. Tu di vê cennetê de birçî nabî. Wela te'ra û tu tazî nabî. Em baş mêze kin. Mana la te'ra tazîbûna an Erê. Di cennetê de ne tu birçî dibî û ne tu bêcil û tazî dibî. Wela tadha, tadha û tu germê, germê jî nabînî. Germiya rojê ku bidê te roj ew jî nîne. Lewra roj di cenetê de tune ye. Feweswesa, weswese çêkir. Îleyhî bal wî be eşşeytanu. Şeytan ji Adem re weswese çêkir. Qala, şeytan jê re got, ya Ademo, Ey Adem, hel edulluka, ma ez nîşanî te bikim, ez dîlaleta te bikim, ala şeceretil xuldî, li ser dara ebediyetê, yanî dareke ku tu bixwî îdî tê ebedî bimênî. We mulkin û mulkekî ku la yebla, Fanî nabê tune nabê. Milkekî ku fanî nebê tune nebê. Ev dar jî nîşanî wî kir. Ji bîr kir ku Allah Teala gotiye nexwe. Feekela ewî jî xwar. Feekela her dua Adem jî û Hawa jî. Her dua jî xwar. Mînha ji wê darê. Îda û çi dara Allah Teala ji me re negotiye. Yanî ne muhîm e tu navê darê zanibê. Ya muhîm ev e em ji xwe re ji wê dirê dersekê bistînin ku vaye Adem û Hawa emrê Allah Teala ji bîr kirin pêk neanîn şemitîn. Ningê wa şemitî di netîceyê de çi hate serê wa. Ha ya muhîm em vê zanibin bes e. Yanî kîjan dar e, çiqa jê xwar, çend gez jê xwarin, çend filan bêvan ew ji me re ne muhîm e. Febedet xuya kir lehuma ji wa re sewatuma ewretê wan, şermengehê wan ji wa re xuya bû. Heta niha Adem û Hawa ewretê hev nedîtibûn. Piştî ku ew dar xwarin, bi dest xwe re cilê cenetê ser wan firiyan, cilê cenetê ser wan çûn û şermegeha hev, ewretê hev dîtin. Îdî Adem û Hawa çi kir? Wa tefîqa dest avêtin, dest pê kirin yexsîfanî, dikişandin, eleyhîma bi ser xwe ve min wereqil cenetî. Pelê cenetê bi ser xwe de dikirin ji bo ku xwe pê bistirênin, xwe pê binuxmênin. Wa asa wa asa Ademu rabbehu fexewa. Adem bêemriya Rabbê xwe kir, lingê wî şemitî xeta kir. Adem bêemriya Rabbê xwe kir û rêya xwe şemitan lingê xwe şemitî ji rê şaş bû. Allah Teala gotibû vê darê nexwe. Ewî xwar. Demê zene yanî Allah Teala çima vê ji me re dibêje divê Adem ji darê xwar û ewretê wan xuya kir. Yanî bêemriya Allah Teala kirin di netîca wî gunihî de Ewretê wa xuya bû, rût û tazî bûn. Yanî di navbera rûtbûn û tazîbûnê de, di navbera rûtbûnê de ku pîrekek xwe rût bike, zilamek xwe rût bike, ewretê xwe derxine derva, ewretê zilama navbera kabok û navikê ye. Ewretê pîreka tevekê bedena wê, xweşikatiya wê ewretê wê ye. Yanî Ev însanê ku xwe rût dikin ne hemû wilo tiştekî normal e. Ev nîşana jirêderketina wa ye. Nîşana gunehê wa ye. Yanî ne pîrekeke pîs bê ji îslamê ji riya îslamê derketî be xwe rût nake. Ne pîrekeke ku ji îslamê dûrketî bê, cahilê îslamê bê, nezan bê ew pîrek xwe rût nake. Zilam jî hakeza. Ne zilamekî ku Ji îslamê dûr bê, cahilê îslamê bê, ew zilam xwe rût nake û bêhtir pîrek xwe rût dike. Yanî rûtbûn bêhtir pîrek xwe rût dike. Zilam wilo zêde xwe rût nake. Yanî zilam zilam zehf zehf xwe rût dike, yanî tîşortekî li xwe dike, yanî qapêkî li xwe bike, a belkî qapiyê wî ser Kabokê bê. Lê pîrek ecêb xwe rût dikin. Ev rûtbûn elemetê ji rêderketina wa ye, pîsîtiya wa ye. Ji xwe însanê ku ji çerçeva îslamê derdikeve, neyartî û dijminayiya xwe ya bi îslamê re ku bide nîşandan ewil çi dike? Wê çarşefê diqetênê, çarşefê ser xwe davêje. Yanî çarşef sembola îslamê ye. Tesettur û nuxmandin sembola îslamê ye. Yekî ku dijminayiya xwe ya bi îslamê re eşkere bide nîşandan ewil dirabê çarşefê diqetênê, çarşefê davêje. Mesela wî çendê henê li Kobanê, li va bajarê me yê Kurdistanê ê Sûrî, Rojavayê vê YPG, PPKK hinek festîval kirin, çûn çarşef binpê kirin, çarşef avêtin, tehqîr kirin, heqaret lê kirin, bêîhtîram, bêhurmetîtî li bara wê kirin. Ew neyartî û dijminaya xwe ya bi Îslamê re bi çi dane nîşandan? Ji bo ku çarşef beyreqa Îslamê ye, sembola Îslamê ye, ewil çûn çarşef avêtin. Bi hinceta Gava yekî te ji wan re got çima hûn wilo dikin? Ê ne digot DAIŞ'ê çarşef li xwe kir. Îca me wilo kir. DAIŞ neyarê me bû çarşef li xwe kir. Ê ma çarşef bi DAIŞ'ê re 14 sal e çarşef hatiye nav me mislimanan. Ev 1500 sal e tesettur emrê Allah Teala ye. Û wekî dî wê DAIŞ'ê wê DAIŞ'ê li mêj jî kir. Nexwe îdem li mêjê terk bikin. Wê DAIŞ'ê rahişte Quranê jî nexwe îdem Quranê bavêjin. Bi virra pîlana Amerîka û Îsraîl bû ya wan dewletê NATO'yê bû DAIŞ çêkirin. Zilamê wê bûn, kine rengê îslamê de ku hera zulmê li misilmana bike, li kurda bike, li êzîdiya bike. Dexene êdî em propaganda di medyayê de, televîzyonê de em bikin em bê ha mêze misilman halo, misilman halo ne wehşetê dikin. Û hê jî Amerîka di wir de û hê jî DAIŞ di wir de. Dera ku Amerîka tê de DAIŞ li wê de çi dike? Ku Amerîka Di wir de dibin ew de dibin kontrola Amerîka de çawa DAIŞ derdikeve dewletekê li wê de ava dike? Ji vê de jî kerê ker jî fêm dikin ku naxwe ev orgut ya Amerîka ye li wê derê li kurmanca zulmê dike û li mislimana zulmê dike û êdî deqena Amerîka hinceta wê hebe bê li vê derê ev DAIŞê re mucadelê dikim ha ji we re gelî kurmanca ez ê sîlaha bidime wan û bi DAIŞê re şer bikin û sîlaha didê DAIŞê jî ma ev DAIŞ sîlahê xwe ji ku de tênê? Ê ma fabrîqê wê hene. Fabrîqê wê sîlah hene. Ji ku dê sîlahê xwe tênê? Amerîka dê wê jî dê wê jî. Ji xwe zilamê Amerîka ne. Wî dê hineke nezan û cahil bawerî bi wa anîn çûn ketin nav wa de ku xwe gihandine wa û qey rast a. Ew jî kuştin wa dira. Erê. Sima peyra goyî Adem tewbe kir. Got ya Rabbî me zulm li xwe kir. Adem û Hawa tewbe kirin. Got me zulm û neheqî li xwe kir. Tu me efû nekê em ê bibin ji wayê di xisarê de. Tewbe kirin. Belê şeytan jî bêemriya Allah Teala kir lê wî tobe nekir. Û bêemriya şeytan ji quretî bû. Bêemriya Adem û Hawa ne ji quretî bû. Ma însan in, wê însan guneha bikin. Lê belê li wî gunehê xwe israr nakin, tobe dikin. Fetaba aleyh summa ictabahu rabbuhu Rabbê wî piştî vê tobê re Wî neqand ji xwe re, wî nêzîkî xwe kir û toba wî jî fetaba eleyh toba wî qebûl kir we heda û hîdayeta wî kir ku li ser toba xwe jî dewam bike. Mesela Qur'ana pîroz Îslam dibêje kî Adem jî Hawa jî her dua jî ji wê darê xwar. Yanî her dua jî xeta kir. Lê di dînê filaha de bêbextî kirine stû Încîlê, Încîl got guherandina dibê Hawayê ewil xwar, Hawa Adem ji rê derxist, Hawayê pê da xwarin. Na, her dua jî xwar. Nabê viya ewil xwar, peyre wî xwar, her dua jî weke hev xwar. Yanî di vir de sûcê Hawa nîne. Îdî loma li dînê filaha de dibê Hawa sûcdar e, ewil wê sûc kir û Adem jî xapand. Û îdî zarokê ku ji Hawayê, zarokê Hawa hemû gunehkar in, îdî lomanê wa çi dikin? Divê her zaroka ku werê dinyayê gunehkar e. Gunehkar tê dinyayê, divê ku em bibine dêrê, em wî bişon, bi tirkî divê vaftîst. Em ê vaftîst bikin. Yekî ku nû jî bibe fileh, cahil nema ehmeq Divê em ê çin dibine filan û êdî diçine dêrê keşe wa li wê derê dişiwê wa vaftîs dike. Ya di îslamê de divê her zaroka ku diwelidê bêguneh tê dinyayê. Welew bila Adem û Hewa xeta kiribê jî gunhê dêwbava nayê ji zarwa re. Yanî bav xeta kê bike gunhê wî naçe zarwê wî re. Kur xeta kê bike gunhê wî nayê zarwê wî re. Qala, Allah Teala got, Ihbita minha. Got ji vê cennetê dakevin herdu cemî'en, min hemû. Got dakevin. Ba'dukum li ba'din aduwun. Hinek ji we ji hineka re neyar in. Dema ku şeytan weswese ji Adem û Hawa re çêkir, Ji na feweswese ilê mezek ji Adem re weswese çêkir. Nego yanî şeytanî di cennetê de bû. Na şeytan piştî vê şeytaniya xwe û li ber Allah Teala isyanî kir emir emrê Allah Teala qebûl nekir Allah Teala wî nekiriye cennetê de. Neçûye cennetê. Weswese jê re çêkir çilo çêkir çêkir. Ma ana şeytan dîsa weswesê çênake ji me insana re em wî nabînin li dilê insanî de neqenciya derbas kê. Ku dakevin hinek ji we ji hineka re hûn neyar in. Erê. Fe îmma heger ye'tiyennekum ji we re werê. Min ji cem min huden. Heger ji cem min ji we re hîdayetek, rênîşanek, kîtabek hat, femen tebî'a hudaya, kesê ku bibe tabi'ê hîdayeta min, yanî li pey vê hîdayeta min, van kîtabê min, mesela hîdayeta dawî Quran e, li pey vê Quranê herê, fela yezillu, ew rêya xwe winda nake, di dinyayê de jî ew rê şaş nabe, wela yeşqa û li axiretê jî şeqî nabe, pîs nabe, nabe ji ehlê cehnemê. Li dinya û axiretê ew ê serfiraz bibe. Mana vê çi ye? Hîdayet ku ji we re were û hûn pey wê hîdayetê neçin, hûn ê di dinyayê de jî ji rê derkevin û li axiretê jî hûn ê şeqî bibin û hûn ê hene cehnemê. Ma niha ne wilo ye. Meza Allah Teala ji me re pêxember şiyandine. Kîtaba dawiyê Qur'ana pîroz, pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam şiyandiye. Însan li pey vê hîdayetê naçin, li pey Qur'anê naçin, li pey çi diçin? Li pey qanûn û nîzamê van serokê partiyê xwe ê kafir diçin. Îro halê hazir însan li pey çi ne? Ne li pey Qur'anê ne. Miletê Misliman bi xwe herê dibe Misliman in lê ne li pey Qur'ana pîroz in. A li pey va serokê xwe ne. Yanî ev însan bi çi têne yonetimi kirin, bi çi têne rêveber kirin? Yonetima vî însanê got bê ez Misliman im ji xwe re. Ji xwe me ne çi yê kafir e. Kafir ji xwe yonetima wan bi layiqliqê û demokrasiyê ye. Bi kafirtiyê ye. Ev dewletê ku goye dibe ê Rojhilata Navîn dibe em yê Mislimanan a. Miletê wê bi çi tê rêveber kirin ev sedsala zêdetir bi qanûnê kafir e, bi qanûnê Ewropayê, ilmaniyê, layiqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmê tê rêveber kirin. Mêrik ji xwe dibe ez Misliman im, ji camiyê derdikeve û diçe dê pey mitînga va partiya, her yekî partiyeke xwe girtiya. Yaw ey milet, tu dibê ez Misliman im û tu ne li pey Quranê diçê. Êgo dijî qanûnê Allah Teala qanûna çêdikin, tu li pey wa diçê. Ava lomanê em ji rê derketina. Mesela di dünyayê de jî miletî ji rê derketiya. Îro millet li pey qanûna Allah Teala diçê. An li pey qanûnê A partî B partî va partiyê kafireyê taxûtê layîq û demokrat diçin. Her yekî partiyeke wî heye û ji xwe re ez misliman im jî. Çênabe. Hem mislimanetî û hem va partiya bi hev re çênabe. Tu misliman bê dibê got nedê pey va partiya. Tu bidê pey va partiya tu ne misliman î. Wê ji xwe re baş zaniba. A partî bê B partî bê ferq nake. Hemû jî layîq in, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Lê belê miletê me vî tiştî nizane divê ku em ji wan re bêjin. Em filan kes mêzena. Ev la îlahe îllallaha ta xira dibê. Mana la îlahe îllallah yanî ji Allah pê ve îlaha qebûl nakim. Yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê rêveberiyê qanûnçêkirinê nadime ti kesî dî. Mana wê ev e ê delvê gotina xwe xweyî derkeva. Naxwe neçe raya xwe oya xwe nede va partiya. Tu va partiya dikê îlahê xwe tu dikê Rabbê xwe. Evana qanûn û nîzama çêdikin, yasaya derdixin, distûra qanûn û nîzama çêdikin, yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Gava tu li pey va herî mislimanetiya te diçê. La îlahe îllallaha te îmana te xira dibe, betal dibe. Em ê jê re bêjin. Mezin ji rê derketina, ev millet ji rê derketiya. Lê wemen a'rada an zikrî Kesê ku berê xwe ji zikrê min yanî ji vê kîtaba min berê xwe biguherênê weke ha niha însana berê xwe ji Quranê guherandiya berê xwe dana ilmaniyê, layiqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, kafirtiyê yanî. Yanî berê xwe nadina zikrê Allah Teala, berê xwe nadina Quranê, berê xwe dina qanûnê xwe yê beşerî. Wan serok û mezina wê çawa bê? Fe inne muheqeq leho jê re heye meîşeten heyat û jiyaneke zanken Heyat û jiyaneka teng, zehmet. Heyat û jiyaneka bi tengayî, bi zehmetî, bi şerpezeyî. Ma niha em ne di heyateke jiyaneke teng de ne. Ev qe herb û kuştin û xela û fitne û fesadî û zulm û neheqî, tehde. Ev bela çi ye? Bela ku me berê xwe ji zikrê Allah Teala guherandiye. Ev sedsala zêdetir berê xwe ji kitaba Allah Teala guherandine. Û berê xwe dane ba partiyê xwe yê layîq û demokrat. Erê di mala wa de Quran heye. Erê hafîzul Quranê jî. Erê em milet Quranê dixwînê. Weke papexana dixwînê. Nizanê mana wê Quranê çi ye. Quran ji xwe re nekirine hakim. Quran ji xwe re nakine anayasa. Quranê ji xwe re nakine qanûn û nîzam. Quran ji bo çi ye? Li mêja xwe rojiya xwe weke Quranê dikin. Û xilas. Muhammed Quran hatiye ji bo ku li mêj û rojiyê tenê ji te re bêjê. Quran hatiye ku eleqa xwe bi hemû heyat û jiyana te bênê. Riyone tima te bikê, rêveberiya te bikê, Eleqa xwe ji tîcareta te bênê, eleqa xwe ji zewacê bênê, eleqa xwe ji berdanê bênê, eleqa xwe ji cil û bergê te bênê, eleqa te ji xwarin û vexwarina te bênê, eleqa xwe ji daweta te bênê, eleqa xwe ji mêvandariya te bênê, eleqa xwe ji herba te bênê, tê bi kêre herbêkê, bi kêre dostaniyekê, bi kêre neyartiyê bikê, tê heş kê bikê, tê kê kê serokê xwe, tê kê nakê serokê xwe. Ê di va tişta de te bi ya Quranê nakê. Tê çi cezayî bidê qatila, tê çi cezayî bidê zinakara, tê zinayê serbest bike, yasaq bike, îçkî, qumar. Quran ji bo va qat tişta hatiya. Dibê na dibê bila Quran layiqliq bê yanî Quran eleqa xwe me newênê, ilmanî bê. Yanî bila dîn eleqa xwe me newênê, em ê bi ser û dilê xwe bin. Ya va lomanê heyateke teng Em e tê de ne. Wa nehşuruhu û em ê wî heşr bikin, kom bikin yewmel qiyametî roja qiyametê e'ma em ê roja qiyametê wî bi kor, bi korîtî em ê wî ne meydana mehşerê. Îdî qala ev kafir wê bêje, ev ê ku di dinyayê de berê xwe ji Qur'ana me zîvirandiya û berê xwe daye qanûnê kafiran. Ê wê Rabbî ey Rabbê min lîma heşertenî a'ma çima te ez bi korîtî te ez anîme meydana mehşerê. Weqed kuntu basîren di dinyayê de min didît ez î bi çav bûm. Allah Teala'yê bersiva wî bidê qala Allah Teala'yê bêjê wê wilo bê kezalîka rewş wilo ye emir wilo ye tê kor bê. Etetka ayatuna Ayetê me di dinyayê de qanûn û nîzama me ji te re hat, fenesîteha, te wan ji bîra kir, te ser guhê xwe re avêt, te guh lê nekir. Ê wekezalîke ha îro elyoma ha weke wilo bê çilo te di dinyayê de te ayetê me ji bîr kirin, te xwe ji wan re kor kir. Elyoma îro tunsa tu jiyê werê ji bîr kirin yanî mana tê werê ji bîr kirin haşa yanî Allah Teala tiştekî ji bîr nake yanî em ê te bihêlin em ê te bihêlin dagirê cehenemê de. Aha wekezalîke bi vî miqamî neczî em ê ceza bikin men esrefa ê ku heddê xwe derbas bike yanî şirîka ji Allah re çêbike em ê wî ceza bikin. Welem yu'min bi ayati rabbî şirîka çêdike û îmanê bi ayetê Rabbê xwe, îmanê bi vê Quranê ku newênê, em ê wî wilo ceza bikin. Naxwe yê ku îmanê bi vê Quranê neyênê, berê xwe jê biguherênê, herê bidê pey qanûnê kafira, pey va partiyê xwe yê siyasî layîqê demokrat, a divê em ê roja qiyametê em ê wî ceza bikin û ji xwe Wela ezabul axîretî, ezabê axiretê eşeddu we ebqa, dijwartir a, şidettir a û baqîtir a. Wê ebedulebed be, ne weke ezabê dinyayê. Ezabê dinyayê derbas dibe, lê ezabê axiretê ebedî ebedî ye, baqî ye. Êdî Allah Teala dibê ev kafirê henê efelem yehdî lehum, ma qey ji wa re xuya nebû? Ma qey nizanin kî got kem ehlekna gelek qewm me birine hilakê qeblon beriya wana mînel qurûnî me gelek beriya wana gelek qewmê kafir me birine hilakê wan jî înkara ayetê me kirin înkara pêxemberê me kirin pêxemberê me li vir û derewê qulibandin û pey taxûtê xwe ketin serok ne mezin ne din ji xwe re derxistin me wana me bire hilakê Ew jî weke wana yeşku yemşûne fî mesakinihim, di meskenê xwe de, di welatê xwe de dimeşiyan, diçûn, dihatin, digeriyan, keyfa xwe, zewqa xwe ya dinyayî dimêzandin. Erê, ê me ev kafirê berê me çilo birine hilakê, em ê we jî bine hilakê ey kafirino. Eydî kafirê niha jê vê esrê. Em ji wa re jî dibêjin, ey kafirê niha yê Ewropayê, Amerîka, Îsraîl û hevalbendê wa yê NATO û ev partiyê we yê siyasî yê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst. Del keyfa xwe mêzênin. Çend rojê dinyayê bixwin û vexwin, bimeşin herin û werin, bigerin. Bê Allah Teala ev qewmê berê ê Firewn, qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, ê Nemrûda û Firewn e bê Allah Teala wan çilo bire helakê, roja we jî wê were wê Allah Teala wê we jî bê helakê. Înne fî zalîke muheqeq di van tişta de le ayatin gelek Ayet û îbret hene ji kê re lî ûlinnuha ji xwe yî aqla re. Ê ku aqilmend be wê ji xwe re ji vana ders û îbret bistêne. Ev ayetê ku me xwendin. Gotî aqilmend bê tê ji xwe re ders û îbreta jê bistênê. Ev kafirê berê me wa bire helakê, a van zalima, van taxûta me wan bire helakê. Em ê we jî wilo bine helakê ji xwe re îbret bistênin. Naxwe bê me çi anîbû serê wana em ê wilo ênine serê we jî. Mesela her carê Allah Teala bela nefse me de dişêne. Mesela 14 sal berê dewleta Sûrî çawa bû? Xweş bû, di rehetiyê de bûn, di keyfê de bûn. Zengînî û rehetiya ku ew tê de bûn kes ji me netê de bû. Mesela Allah Teala çi anî serê Sûriya? Dewleta Sûrî mesela jev hilweşa. Bi milyona însan mirin, bi milyona însan koçber bûn. Eynî tişt wê wê sibayê serê me jî ya. Heta hetayê halo em ê ne di xanîkê xwe de bin, meaşkê xwe û erebaka xwe û qedroa xwe û keyfa xwe û dawet û reqs û govendê xwe û ha ne dawet e û ha ne pîlaj e û ha ne dîskot e û ha ne pavyon e û ha ne filan e bêvan e di TikToka de li keyfa xwe mêzin filana bikin bêvana bikin ev ji we re namînê. Wî dî di rûyê we de wê peşka we li van însanê ku sûcê wan nîne wê peşka we li wa jî keve. Em ê dersa xwe vê dê bi dawî bikin gelê temaşevana. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn daxwaz û bangewaziyê me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.